Mehmûd Cemîl berdevkê Komîteya Koçberên Serêkanî ji Hesekê li gel min e. Kek Mehmûd bi xêr hatî. Pirsa ku ez meraq dikim ev e kek Mehmûd. Heta niha çend malbatên Serêkanî vegeriyane? Belê êvar baş we û temaşevanê me yê hêjar spas ji bo vê derfetê. Serçavê min. Rastî malê vegeriyane gelekî kêm in yanî ser tiliya tên jimartin. Wek Kurd wek malbat heya anha kes venegeriyayî teka teka vedigerin lê dîsa yanî derin malê xwe dibînin û dîsa vedigerin lê belê ji pêkhatiyê Ereb çûne yanî em bêjin yanî ew jî gelekî kêm çûne yanî du yanî dikar bêjin ne zêdeyî sed malbatî çûne. Kurd kêm in tu dibî ser tiliyan têne hesibandin yanî eger em tiliyan bihesibînin 10 tiliyê me hene yanî 10 malbat vegeriyane zêde yan kêm kek Mehmûd? Wek kesê Kurd? Kurd. Mamoste bi malbatî yek malbata Kurd venegeriyayî. Çima venegeriyane? Çima venegeriyane? Çima venagerin? Mamoste dil bixwîn sedemê sedemê gi em ji mal û milkê xwe derketin hîna ew sedem li ser erdê hene. Aha. Yanî ew ewlekarî tune ye, fişar hene, Gefa li xelkê dixwin. Yanî a vê taliyê camêrek ew ji pêkhatiya Ereb bû jî navê wî Mehmûd Şêx e. Ew ew diya xwe çûbûn Serêkaniyê yek bi navê Xalid Rimanê ji mala Rimanê ji pêkhatiyê Tirkman in ew û çend hebê çekdarî bi wî re jêr gotibûn ti carek din em te li vir bibînin em ê te bikujin. Ê baş e kek Mehmûd hinek malbat hene hinek kes hene vîdeoyê xwe ji me re dişînin. Çûne mala xwe li serê kanî temam yanî malên wan wêran bûne tiştek malê de nemane lê yanî diçin û vedigerin. Mesela diçin mala xwe dibînin careke din vedigerine Qamişlo yan Hesekê yan cihekî din. Sebeba çûn û vegerê çi ye? Mamoste sebeba vegerê mal Malin hene bi temamî wêran bûne û malin hene jî bê derî, bê şibake, bê kehrebe, bê av, heta xezanê jor ê avê radikin û bi xwe re dibin yanî. Yanî tu kari bêji ev bajar bajarekî wêrankirî ye. Ji ber vê yanî em me got berê jî û em anha dibêjin Bingeha ku tu li serê kaniyê bimînî û jiyan bike gelekî zehmet e. Bi taybet ji me ji me kurda re. Bi taybet ji me kurda re ez vê bi zelalî dibêjim û di dîtina xwe de bi bi Dektor Mistefa Ebdê ê wek dibêje nûnerê serok ji bo çareserkirina vê pirsê vê pirsgirêkê me me bi zelalî jê re gotiye. Me gotiye rewş ne aram e ji ber vê em Em derin û tên yanî. Eveya wek dibê ji xeynî vê jî heçê deri û tê jî yanî rast e hinek jê astengî ji wan re çênabe lê tu nizanî kînga astengî ji te re çêbibe mamoste. Aha, tiştekî din kek Mehmûd, meselen berî niha min nûçeyek li vir dabû yanî hikûmeta Sûriyeyê ji wan erebên ku li malên kurdan de dimînin demek diyar kiribû gotibûn 10 roj in, du hefte ne gerek e hûn derkevin. Ereb dernakevin ew ê ku di malên Kurdan de ne. Ewana heya anha wek dibêje sedema sedema û hiceta dixuliqînin wele çandiyê me ne wele cî tune em pê diherin malê me jî wêran bûne û em veya bi zelalî jî dibêjin heya anha rast agahî bûne ew agahî jî bi sistî bûne. Yanî gelek gelek nimûne hene çûne cem mudîrê mentîqê wek dibêje berêz Abdullah Ceş'em bi zelalî ji wan re gotiye ez nikarim van kesana ji ji ma ji malê we derxim ji ber gi çekdar in. Ha ji ber vê ji ber vê em em wek komîta koçberê Serêkaniyê û ekîd agahiyê we jî jê çêbû Civînek di orta me û û berêz Doktor Mistefa Ebdê û Ferîqê Pêri û. Û cenabê muhafiz û heval Siyamend Efrîn di çêbû. Belê. Me me ji wan xwest me got divê zemîn li ser erdê serrast bibe heya em karibin bi aramî bi dilxweşî van koçbera vegerînin malê wan. Çi soz dane we? Yanî ji we re gotin heta filan demê em ê wan derxin û hûn jî vegerine cihê xwe? Birayê Dilbixwîn, pêşî daxwazê me li me guhdarî kirin, me ji wan re got berî gişî rewşa ewlekariyê divê saz bibe yek û di nav de divê endamê ê ê herêmê, endamê herêmê çi Kurd be çi Erebê resen ê ê herêma Serêkaniyê û gundewarê wê bijî pirsgirêk cem me tune ne. Bes ev kesê biyanî çênabit bajar dibimînin ev yek. A di da her du riyê Tiltemir û Serêkaniyê a şerqî û riya Dirbêsiyê û Serêkaniyê jî vebi û bi aramî vebi yanî ew seyterê ê kontrolê li ser çênabi pirsgirêka ji xelkêr çêkin wela ev çi yî û ev kî yî û veya ji lê nû mal wêran in wê xelk herin û werin wê rewşa xwe çareser bikin malê xwe çareser Ji xwe re ji niv di ji niv di şibake û deriyê xwe deynin, ji niv di saz bikin û me got girîng gelekî jî ev demek bê bê nîşandan yanî ji bo xelk bawer bikin û ev çûn ev çûn veger bû misoger yanî veger wek dibê tekez bû xelas yanî. Eger Kak Mehmûd eger ev tiştê ku tu dibêjî hemû pêk hatin Xelkê Serê Kanî wê hemû vegerin? Walla em yanî em dibên serê sedî not ji xelkê Serê Kaniyê wê vegerin ji ber wek dibêjim mereqa wan e derdê dilê wan û kesera dilê wan di ku ji bajarê xwe derketin û û wek dibêji ew kêfxweşî wê ew bi roja gi em xwe li bajarê xwe bibînin. Eveya ez ser zimanê gelê xwe û ez jê bawer im yanî serê sedî not ji miletê me ji xelkê serê kaniyê çi kurd çi ereb çi birayê me yî xirîstiyan çeçan ermenî wê wê giş vegerin yanî belkî hinek rewşa wan Zû bi zû ne saz bi ji ber tu zani rewşa îro bajar wêrankirî mamoste Dilbixwîn. Belê, belê rast e. Çalakiya aborî tê tune yê. Dewleta Tirkî dagirker guh neda bajêr. Tenê em ji malê me derxistin û yella yella wek dibêjî pêdiviyê jiyanê wek bi erebî dibê qût latmût yanî. Te nas kir? De hêvî dikim hûn vegerin. Ew çalakiya dibêje wek bajar berî 2019 ku Serêkaniyê wek gewarek mêşê hunguv bû. Yanî Cezîr giş fêde ji Serêkaniyê dikir. Îro eweya çûyî yanî. Ti bingeha jiyanê ku karibe yek xwelê xwedî bike îro gelkî zehmet e. Em nabên tineyî bes gelkî zehmet e. Hêvî dikim hûn vegerin Kekê Mehmûd tu û hemû xelkê Serê Kanî em jî rojekê werin li Serê Kanî li mala we bibin mîvan weke ku xelkê me yê Efrînê vegeriyan hûn jî bi xêr bi selamet vegerine mala xwe. Gelekî spas mala te ava tu bûyî mîvanê min Mehmûd Cemîl berdevkê Komîteya Koçberên Serê Kanî ji Hesekê.